Em diçine dinyayekî kulwir jiyanekî gelek cuda heye. Jiyanekê wisa ku tu avahî, kolan, tax û karger lûrîne. Lêbelê hemî çopa wan lê ne. Ev der cihê çopa qerej deha girêdayê Amedê ye. Ev qada ku tevî çopa Amedê lê tê komkirin nîv saet dûrî bajêr e. Li vî qadê tenê mirovên ku çop berhev dikin hene. Ev mirov bi şev û roj ji bo debara xwe bikin di nava vê çopa ku hûn dibînin da kedeke mezin didin. Di her temînê de mirov li vir dişuxulin û mixabin karkerên zarok jî zêde ne. Em jî ji bo di nav vê çopê da çawa xebat tê kirin hîn bibin berê xwe didin gireyên çopê. Serê sibê zû ye, ez îro bi hemû karkerên ku hûn dibînin ra dem derbas bikim û karê ku ew dikin ez ê jî bikim an jî hewl didim ku bikim. Belê, piştî ku em hevdû nas dikin, plansaziya xwe ya rojê datînin li pêşberî xwe. Belê serê sibê saet hefta karkerên ku ji gund derketin hatin vê derê. Em û yani ekîba xwe jî ekîba ku li vê derê vî karê dike em jî hatin bi wan re di ehman saetî de hatin qerej daxa ku cî ku çop tê avêtin li vê derê me benda kamyona ma. Ji çopa ku makîneyan tê rijandin gireyên çopan bilind dibin. Her roj nezî 15 makîne çop li vê qadê tê avêtin. Çawa ku çop tê di destê me da poşetê me em li benda çopa ku wê dakeve disekinin. Ez jî cara yekeme ku ew qas nêz da çopa bajarekî dibînim. Niha wê hûn dibînin kamyona ku ji Amedê tu jî çop bû hat vê derê cî ku çop vê derê ye. Niha çop êdî dikeve erdê. Plastika berek. Plastika berek. Ew peta berek. Erê. Ewa gelince kartona berek. Ew plastika dur. Ew jî plastika. Kamyona çanda bu hatîno? Çarayê. Ya çarayê? Hêş 11 kamyon maya sabê. 11-12 hafte. Yine 12 were sirmî jî bike. Nerede şoğulun? Yömyem çıkası ne bari? Nana yömyem çıkası? Erê. Ada 100 milyon. Si? Ser rani tarafın. Ez o kamna xwe dişuxulum. Vahat tuvaya naxiyamsa. Ama tahammül plastika jna xwe tenin ha ew berertî. Ji petê avê. Sade ya. Eviyat çim ku derê eviyat jî O plastike. plastik. Ama der jî çakıra. Hemû cuda ne mi? Havayı tüve tuşuna be. Afrika'ya. Evet, tek. Nasıl kilo dişine ki 5 kilo merak. %30 lira ya. Çe sanayi emale xodini rakip tüneyi mali medini 3'te biri. 3'te biri ya dine ya dinadime. Mesela şer tovdugin petevan 2 milyonu %10 fileyi emen verem tovdugin milyon kiye %30 fira bi. Hakkı arba xodirin mağasa xodirin jmera 3000 namin. Ya ولی گوری شغل آخوام دکنم در ما ساعت چهار بینم در ما. Dozer var ama ki serine. Dozer ev dükkanı olsa? Evet. Evlara buraya.
خوارن بخوارن اما چی هبت نبدایه خودکه زاروکا ام لفرام چل کس شغل الفر شل هوا بالن ام الفر شغلن ام هر هنك تشكي توف ده هاو قارتون ده هاو بلاستيك ده هاو بات تنكه ام وركنو ام جبر الكارير كم شغلن ji bo karê me hinekî hêsantir bibe hêdî bîçer dikeve nava çopê. Bîçer çopan nizim dike û em jî rihettir dikevin nava çopê. Piştî ku çop nizim dibin, em jî bi çil kesan ra dîsa dest bi cudakirina çopê dikin. Piştî ku kamyon hatin, 15 kamyon, çop belavkirin ve derê, avetin ve derê, gava duyem dest pê kir. Gava duyem çi bû? Bîçerek te ve derê, bîçer wan çopên ku wisa bilind dibin, kom dibin, hemû rast dike, datîne aliyekî ji bo ku xebat biçekî rihettir be ji ber ku tev serhevdû be ji bo karkera û ji bo me jî zehmet bûna. Li vê derê hemû karker bi hev re tev digerin. Karekî zû bixede, alîkariya kesên din dike. Bu hevdû davêjin alî. ام جو ام الکاریا بکن Hemû şu nasıl? Eviya dibe? او دوبه Eviya jî dibe. او دوبه beyaz poşet yapmışlar. Poşet jî davêjin alî. Beyaz poşeti. Na ev tiştê ku em dikin ev plastik e. Ne var ne plastik? Beyaz poşet. Beyaz poşet. Havalci peta tozkem, sefa torveli peta tozkem. Ez van peta bidim te? Haval peta tozkem, mec plastik. Eviya jî dibe ne? Ha. Ben Proje çend saat şu mesela? proje Eviya jî. haysa dest verdik hem düz sedan verdik. Çend saat dibe yani? Hay saat avanım çoğul. 6 saat, 5 saat arası. Ma 8 saat jî zêde ye ji bo karê pisa. Ha. Sefa peta. Çend tişt hebûn karê ji me bijimêrî. Karton hebû, plastik heye, Karton, plastik, alüminyum, pakır, sarı, çelik, demir, deh pet. Sadece levra geçersiz, cam geçersiz o. çamçıma. Cam naif rotan. Hayır onci. Naif rotan, kes naglo. Cam kes naglo. Mesela bana ezdike ve naviçe bir de fabrika haline alıyor. Ha naglo. Dema ve goyası. Bunu diyor fireli. Firemek. Fira hiç kase? Fira bir %10. Södide. Disa fira indike fira plastik, fira peta zedetine. Evet. Pet afteda, turşit ya her tiştebeyi berbiya fira bir ziyade. ولا باتم توف دقن باتم انا كيلو مليون جيه يزدا وتز فري لما تاخذ تي حبس دي او جهاقي عربه خوش دقن تي بنس دي انا فلا مها مناي مليار كم بي او كيلو Hem vega biçim haliye gidine. Kam poşetim kam parça mal eder keme. Dibinin ve bile dibinin de derece nane.
Nanem pakıcı nanem sakın. Nane falan. Sen bana deyin nalik ne nasıl? Adem vali haber ki ver rak. Tamam, bla havalı kore rahat ya. Baraj plastik nem. Hayvancık plastik. Çekmek. Evci, maddeyin, bu serşuştune, bu pakıcı. Karkerin kulveder şokulun nize seçil karkerin bunun nasıl? Evet çil karker. Çil karkerin kulveder şokulun şere sibe haya evare dinav çöpüde dıkhabitin vunjit benim şu şey cam heye nan heye xwarin heye hemmu dinav hevdu daye emin ha binan edilince ki cuda ve undu benim yani geleki akıca jibrasti le hatiye avetin. Evra gatığı çöpe dini ve valadı ki her tişte yani ya. Çöpe gunda ve tipi atık ve polis bin, salahane ve et balık kurimi ve yani her tişte verir. Jibo ve goyasına çöpe ev karker kare sereke yaku heri gringe dimeşinin. Bir de sevan naylon, kaxız, şuşe u cam tene cuda kirin û ber bê kargehêra rêdkevin. Divê kadê da di nava çopa ku tê avêtin da hemû tişt bi hev ra ye û ev jî kar zortir dike û mixabin em dikarin bêjin ku li gelek bajarên Tirkiyeyê wisa ye. Hemû a kulvir jive haşta dibe. Kam binirin li we çi heye? Vali şu. Ew der kul ciyekî bi zarar e. Ha ev zira. Talika ve Mazin li we derê heye. Burayı abi 20 metre gibuya abi. Hayvan meyvan eve dikevin navê? Ara sıra tevin. Vardar yani belediye meclis vermedi işte ya. Jibo tu evleriya vîkaretûneye. Ya boş ya. Davarı mete sarura tel nekiri dava hayvanı mete jura gurd dikevna bu ave demri dere. Güzel ya. Jibo xebata we jî palûkeye. Jibo we jî palûkeye. Aj boy me tali. Baş değerli tê bikevin. Avara. Valla taluka bir kamyon var kem yani bir tev mesela patlayıcı madde, zehirli madde navdatı, evi dumana ve yem paş makineye de şoğulle dibi makine hani nabiniyek cana mesela de havale me navda makineli hay ne bu de navda rahmet kırın. Yani taluka bir hem patlama mesela her tış navyadatı hem askeri hem sivil ma her navyadatı yani dibi bomba betağı dibi zehirli gaz ve her tış yani her yani pisiya ve her tür tehlike bir Talukeye yıkamışsın. Talike gözler an savar mesela gram gidek. Ben avan yıpır avlıyım. Bin hey. Yıpır. Güzel abiciğim. Evet. Piştî ku em ketin nav çopê, nav van çopa da çi hebû ez xwazim wana hinekî bas bikim. Yani ez dikarim bêjim di nava vî kadê da hemî tişt heye. Hemî tişt di nav hevdo ye. Xwarin heye, vexwarin heye, cam hene, şûşe hene, kaxız hene, tiştên naylon hene. Dîsa ya herî giring ji bo tenduristiyê maddeyên yê nexweşxaneyan hene. Ew tiştê ku em bas dikin ji bo derman an ji bo nexweşiyên giran, dîsa derzî, pembû her tiştên nexweşxaneya jî têne davêjin vê derê di nav wan da maddeyên kîmyevî jî heye û ev ji bo tenduristiyê gelekî xerab e, gelek nexweşiyên xerab jî dertên holê. Ya nexweşxaneyê nasıl? Evyayê nexweşxaneyê nasıl? Hûn dibînin ev çopên nexweşxana hene ya, derzî heye, işte plastik heye, ji nexweşxane tên vê derê evya jî ji bo tenduristî gelekî talûkeye, talûkeyek mezin e lê mixabin ev jî di nav çopê de ne. Tu plastik al kî? Şîrin.
ev jî nexweşxane ne. Güzel sade. Ev tevê nexweşxane ne. Ev jî Çoban nexweşxane yê tîpî hatın. Tabiatı ama ev jî bu bu talukeye. Pis Nexweşiyek Vallahi kem li vir nikap sekin. Saeta vala kem li vir nikap sekin. Bîna wê pîs e. Ji ber ya çerî valat kem ji vir derin saet ki bîna wê pir pîs e. Derece dest mera dere hatta amir خونه ودار دخلنا دم دمرن زهيره يعني دست من حفتاج التالي ورميه ام نلقى في كارك ايش كي بك وبنا بيس ام دار مال يشتعمل ام نام بخون اگر خونه کسی که نخوش به نخوشینه که خراب به آنجی پنجشیر به کدر باس مروفا به کاره کوه بشکی بگیجه مروفا جی پر تالوکه بازن خیال بدره جالی ترورستی ها روز اولياتنا قبل نشين درب كرين جو ام يزد على الدرجات دغن فرني ام دشوزين الزهره وين دادكن نو تمام هذا درب كوتشم وش كيران تسر بيمرن يعني قفرج بنا قوا دحزيان ام دقنا كم نقع في قائماتيه يعني ايش ما فرت عذابيه Li vir ji xeynî karkerên çopê heywan jî hene herî zêde kûçik li vir dijin. Ew jî bi şev û biroj di nava çopê de ne û gelek ji wan li ser van çopan dimirin. Niha plastik û demir di nav hevdû de ne em ê vana ji hev cuda bikin û plastîka bavê jin alîkî demira ji deynin alîkî li gor rê bixebtin. Ev ya Ete karete o ke nasa plastik û demirin. Plastik û demir karê. Tu diçî nav çopê derdixî. Wan dînê me li vir je bigirin. Jina bajêr tê. Heket malê zaten Ev ya demir. Evan demir, demir tê alî. Demira deynin vî alî nasa. Hin jon tijîne jî. Tu wanê tijî vala dikî nasa. Tijîyan vala dikî. Ji ber ku vala nekî dibe fîre. Dibe fîre. Tu gîna me vana bi kelekê dozerê wer vana zarara ezmiş bike. Tu vana çend roj da top dikî dijibînî? Yani ortalama hafta giden müstefeke düşünüyorum. Hafta gideceğim, belki müddeval bir de mal yapacağım. Ele beri tişki var şeyi en azından em bir dest yok onun. Em de bin zulmiyedanın, em de bin tişkiler. Mesela ne patron ne zulm yani em evnabin yani umudam em der mal akhu. Em var der mal akhu en azından sen şorbej em bu hem der mal akhu em navzar Xudan em zan durmam çarayı. Aslında heviya mev yani şu an der mal akhu. Neyse, ki ya behna vedere gelek zede ew bên qirkam rov dişewtîne. Her türlü madde navda dişewte. Ji bo wî niha mesela qirkam dişewte. Birastî ji bo min xebatek rojek bû lê karkerên vê derê herî kim ji wan 10 sal 5 sal 20 sal di nav vî karê dane. Piştî ku em ketin nav çopê di serê da behnekê gelekî giran dihat hêjî ez karim bêjim qirkam dişewte. Vê aliyê de jî zehmetiyeke ye û talûkeyek jî mirov dikare bêje. Me bi destê xwe destê me de tenê lepik hebû
وجه ديت وجد بيرن ما وان چوبا خسته نايلونا و اني اليكي بلاستيكو evet dedim demire değil aliki takat çöpe de tiştek sonra balkeş acayip diti ya ne plastik mi? Evet plastik. Sabah mı? Evet abi. Ne de mak çöpe de kaç zer diti ya aynı pere işte bu sağ 5 milyon 10 milyon de keşke tuğla altına veç plastik Hadi belediyede kapıcı nerede bir gelmiş. ben ha ev çöpe koyayım ben ev tıkın naylonun van naylona çöpe ciyemazın ku çöpte avetin karkerin ve dere berhev kırne cev cuda kırne emjin ha wana demira cuda tıkın naylon demir dinav hevzudane emna naylon din alikidin Kesin livir dixebitin hin ciwan 5, hin ciwan 10, hin ciwan jî 20 salin livir ket didin. Her türlü ver bu. Na evvel ver bu. Az 10 sal evvel bir şadadık. Yani tüveki dim naber ne dayı. Yani naber şu da mektep berda şunda az zavujun şunda ida kam mal ke düsiyeme minnu kari tu kar bikram mecbur boy ber male 10 sal tamamen navi şadanı. ام در و اجام ایش فهم نگه چون که بگی چوبه من دری ندیه ام جه فهم نگه Çar sefere bir şekilde ne olsun? Çar sefer bir şey. Haya kudret işte haya jor tujur. Haya mal bakalım. Senin naylon ne neyse? Bana da plastikin. Ya bir ev grindine hammalda. Evet, zor aldım. Evet. Nereye teşekkür? La ben işim meşale aracılığı. Lütfen İşim devam uzak. edin. Ya devam et. Mevsimler daha iş yemeci. Kazan büyük o ya. Mesela Roya çabuk benim. Ev ya bağlı mesela piyasa ya belli ki nabajı da ro mesela 5 dir, ro hayem 20 dir, ro hay 30, ro hay 7. Yani tübeyan ki ortalama 5 dirin. O yüzden göre te fiyata mal de kevu radı ve amciyatım yani ortalama ro çelya 5 dirin. Ama ben şoğlu izleden kaçıyacağım der fabrikaydı şoğlu. hayır tu bu evuna geliyorsa nak evine at çöpe. Ha. Ben mükemmelim. Me naylonên ku ji nav çopê derxistin avêt makîneyê û ji bo veguhestinê şand bajêr. Belena ev der
ev cê çopê nîv saet dûrê bajarê Amedeyê. Me got çop hemû tê vê derê lê tiştekî pir girîng ji bo xwezayê. Dema ku ev çop tên vê derê û hemû tişt nav hevdûtan e ji bo xwezayê jî zerarekî mezin dide, ax zerar dibîne û li vê derê tu şînahî nikare şîvin. ولا نا اصلا از پر اوکی حز دکم وی ما ایش ماکینه نه حز دکم از اپراتوری پر حز دکم پر سروی از دیگریا میجا لبر مان کیوسی مدا بو با یعنی باوجتونه بو اکی باره مگرام بو نه بیت تش کی محیال نکر تک یعنی حیال کی مه بو مگاز بم اپراتور ایش ماکینه دوزر مگاز بم اپراتور اوجی بافتونه بو مال دبر استی مدا بو اوجی من کانی بو امر بو وی شاده کر اینجا ایروجی هنگی دام مزم مرکزی ما تو اینجا مثلا زارو کجن که دوسیه ما تیدا باره مگرام و تیدا حیال ما ما اذا حیال ما تشتی ما چیگی اذا مش قادر خورات شبکه حیال ما قد مثلا في شيء حیال ما اذا قد اذا مش قادر خورات شبکه اذا مش وانا تشجع جاكي بيك اذا مش وانا تشبيله بوجد بيج يعني في شوبا مدانينا هم اذا يعني حيال ما قد انا مش خاطر رجب قد اخو ام دي مش جلجا وان شربكنا حيال مني بيداما Livir xewn û xeyal nîvcomane. Karkerên li vir di nav vî karê zehmet da xeyalên xwe ava dikin. Û dîsa li vir jiyana bajêr dûrtir, van xeyalên xwe da di dil û mejiyên xwe da bi tena serê xwe dijîn. Belê piştî karê 8 saetî hêdî em xebata xwe li vê derê bi dawî dikin. Ez dikarim tiştekî balkê jî bêjim li vê derê xebat nasekine. Karkerên ku bi roj dişixulin bi şev jî hene. Karkerên ku bi roj dişixulin piştî vî saetê diçin mala xwe. Ê bi şev tên, ê bi şev jî dîsa heman karî dikin, dîsa qaxiza berhev dikin, dîsa naylona datînin alîkî, dîsa cama şûşeya datînin alîkî. Yani li vê derê 24 saet şixuleke ye. Bi vê yekêva em rojekî xwe li ser çopa qada Qereşdexa Amedê bi dawî dikin. Hewcaneke mirov ji bo vî karê gelek gotinan bîne ziman. Ji xwe wê jî temaşe kir û dît. Em ê bi karekî diniyê zehmet dîsa bi hev rabin.